Hewlêr Nêja ez niha li bajarê Qamişlo li vir ez li cihê çargoşe me. Li vir hemî xelkên bajarê Qamişlo serê kaniyê berê xwe dan li vir ji bo helwesta xwe bidin diyarkirin wek hûn dizanin jî karwana yekemîn ya xelkên serê kaniyê ji kampa Waş û Kanî ji wir dest pê kirin çûn berê xwe dan serê kaniyê bi vê yekê li wir kanî jî bigirim. Niha hûn daketine qadan hûn xwepêşandan daxwaza we çi ye? We bi çavê xwe dît bûyerê ku li wir qewimî li serê kaniyê êrîşî gel kirin hûn çi dibêjin? A yekem şermezar dikin û êrîşî miletê sivîl kir û ala esas zemanateyî û ala esas weda aram tiştin ala esas asayîşa me wê li pêşiyê bi asayîş tune bû em li am tune bû em li am derket hîmayeta wanê êrîşî milet kir ê miletê sivîl erebeyên wan şikenandin xiradê wan talan kirin hinek birîndar in zilamê mezin in pîrek in pîrek nîme hene ana di malê ereba di xwe veşartine denga dişînin wer me xelas kin nema wêrê derkevin mane ala esas îtîfaqiyek heye demic heye biryarek heye ji hikûmeta Demkî rê û tiştek tune vegerin malê xwe. Piştî îro gihajtin bi kêf û henek ji nişkê êrîş derketin û ê wek nego giş bîsî hebê ê motoranê ê bêxwedînê hikûmeta ku bi 20 şexsa nikar bira û hikûmet tune biçêtir ji gişî xwelas bû çû. Daxwaza we çi ye? Yanî piştî ku ev bûyerê ku çêbû hûn ji kê daxwaz dikin bi taybet? Daxwaz a yekî hikûmeta Şamê yê. Biryar a wê bû ku milet vegere û hikûmeta me asayîşa me Yanî heval Siyamed we'd da ku aram e tiştin e û êrîşî em dixwazin vana muhasebe bibin esra weqt yanî û her bimîne bi axirê wê xerabtir bibe. Millet nasekine. Belê gelek spas. Bînerên me wek hûn dibînin jî daxwaza xelkê diyar e. Çi dixwazin, çi dibêjin. Wek hûn li vir jî Komîteya Koçberî Serêkaniyê jî daxuyanî da. Daxuyaniya wan zelal bû ku ew bi xwe aramiyê dixwazin. Bi giştî peyamê ku li vir derdikeve hemî bi heyecan in ji ber daxwaza wan yek e ku hemî xelkên ku vegerin cih warê xwe bi ewle jiyan bikin.